Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro de li gel we me. Hefteya berê Amerîka û Tirkiye li ser herêma ewle û bi armanca rêgirî li ber gefên hemberî Tirkiye rêkeftinek sê xalî vajo kirin. Hûrgiliyên pêkanîna van xalan di rêkeftinê de nehatine zelalkirin. Vê yekê di qada raya giştî de jî hin guman peyda kirin. Ka gelo li ser hûrgiliyan nehatiye rawestandin û di proseyê de biriya danûstandinan ev hûrgilî dê werin formûlekirin an jî hûrgilî hene lê ji raya giştî re nayên eşkerekirin tên veşartin. Ji alî Tirkiye ve diyar e ku hin guman li ser rêkeftinê hene. Wezîrê Derve di nav vê hefteyê de ev çendîn caran tîne ziman ku ew rê nadin rêkeftin alavek mijûlkirina Tirkiye be. Serokomar ji xwe gefa operasyonê dîse xwar. Li aliyê opozisyona Sûriye ve ji aliyê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriye ENKS ve ev rêkeftin û kargeriyên wê çawa tên helsengandin? Sekn û projeyên opozisyonê û herwiha ENKS di vê proseyê û demê de ji Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê re çi ne? Li gel mêvanê bernameya Rojevê îro cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî yê Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Bişar stûdyoya me ya Duhokê em dê bigirin dest û binirxînin. Silav doktor. Kek Ebdulhekîm ez ji wir dest pê bikim. Dixwazim bizanibim sekna opozisyona Sûriyeyê li ser rêkeftina Amerîka û Tirkiye çi ye? Belê gelek spas Kak Cemal ji bo te û temaşevanê Kurdistan 24. Yanî ev peymana aneka di nav Tirkiye û Amerîka çêbûye hîn xalê wê ne zelal in. Nêzîktirîn wext roja sêşema were sozek me gel Wezîrê Xarciya Tirkî em wek opozisyona Sûrî em ê Wezîrê Xarciya Tirkî bînin û ji me bêtir şirove bikin. Lê berî ev peymana talî hin zanyariyê zelal destê me de hene. Divê bê diyarkirin ji xelkê me re. Nerîna Amerîka berî vê peymanê ji Tirkiya re digotin em Amerîka û Tirkiya bi hevdu re deverek aram çêkin ji heft heta 14 kîlometr di hundirê hudûdê erdê Sûrî de. Me pirsiyar kir ji bo çi heft heta 14 got ji bo gi bajarên Kurdî ê li nêzîkî hudûd gişt tevlê bibînê. Divê Qesed ji 14 kîlometr wê de be li gor dîtina Amerîka û divê çeke wê giran bêtir dûrî hudûd bin heta 30 kîlometr divê dûrî hudûd bin ji bo ku ti xeterê li ser Tirkiye teşkîl nekin. Wek bajarê Qamişlê jî li gor dîtina Amerîka gerek rejîm li cihê xwe bimîne lê ji dervî cihê rejîm ew ew jê bijin murabaa emnî ji dervî cihê rejîm cihekî PYD û YPG tê de divê hêzên tevlê kevîne. Dîtina Tirkiye ne wî rengî bû. Tirkiye digot li gor axiftina nav Serokê Komara Tirkiye de Berêz Tayyip Recep Erdogan û nav Berêz Trump diçêbûyê gerek 32 kîlometr devar aram be û Qesed û PYD di devar aram de tune bin û hinkî dê tê de bin. Ew dît û ser Qamişlê jî eynî dîtinê bû Qamişlê gerek rejîm cihê xwe bi wekî din hinkî de bin. Ev peymana talî dixuyê Amerîka gavin din ber bi Tirkiya datin heta Tirkiya wilo şehnaz e ji bo vê peymana bi dawî û dest pê kirin komîtak hevbeş çêkirin ji bo çavdêriya mentiqa aram. Tên ber çavên berî anaka li Sûriya di du hebûn Yek li bakur bû nav erdê Tirkî bû bi navê Mûm û yek jî li nav erdê Urdun bi navê Mûm. Her du komîte serokatiyan tiştê çekdarî û guhertinê di ser erdê Sûrî aliyê bakur û quble çêdibûn. Ev jî mimkun bi rolekê rabe not leşgerê Amerîkî hatine. Ew du leşger heme îxtisasa tê de ne û wek wa jî Tirkî ne. Wê dixuyên wê gavin emelî ser erdê bavêjin ji bo pêkayîna devera aram li Şerqê Furatê. Doktor kek doktor niha rêkeftina ku hatî eşkerekirin bi awayekî gelekî formel hatiye eşkerekirin. Yanî hûrgiliyên wê rêkeftinê ji raya giştî re nehatine eşkerekirin. Di vê babetê de hin dilgiraniyên Tirkiye hene. Wezîrê Derve yê Tirkiye çendîn caran destnîşan dike, ger ev prose mijûlkirina Tirkiye be, dê bi serê xwe helwestê werbigirin, dê operasyonê pêk bînin. Ji aliyê Amerîka ve jî tê destnîşankirin ku. Hin xalên rêkeftinê ê ku hatine rojevê di pêwendiyên Tirkiye û Amerîka de ew in ku sê yanî sê proseyan bigirê, sê qadî, sê qadan di proseyê de bigirê dest, pêşî 5 kîlometre, paşî 14 kîlometre û qese de jî 20 kîlometre çekê giran destê wê de nebin. Di wê babetê de agahdariyên we weke opozisyona Sûriyê li ser vê rêkeftinê hene, hin agahdarî ji we re hatine dayîn ger em bizanin. Na tiştekî yanî taybet anaka li cem me têne wek min ji te re got roja sêşema wir piştî roja kombûnek me wek opozisyon li gel wezîrê xarciya Tirkiye heye ji bo vî babetî taybet em ê jê fêm bikin bi zelalî ka çi di nava çê bûye. Tiştê ku mimkun e ji me re bêje. Lê dixuyê mesele bi lez e ji ber Amerîka bi lez şandekî eskerî ji 90 kesî şand û bi lez dixwazin ew komîtakî hevbeş ava bikin ji bo ku mentiqe aram pêk bînin. Ev tê xuyanîkirin ku Amerîka yanî hêdî hêdî ber bi Tirkiye tê. Wextê ku bê a talî Amerîka ji bo wêna Tirkiye bêtir giring e ji Qesed. Xaseten PYD Yanî wek çawa li Kurdistana Iraqê dibêjin xanî bi kirê, PYD jî li ser xwe nivîsandî PYD bi kirê. Ji Amerîka dibêje tu wek min neke ez herim cem rejîmê. Ji alîkê de îtîsalatin emnî li ser mistewa biçûçik bi Tirkiya dike. Ji alîkê de îtîsalatin emnî bi rejîmê Sûriyê dike. Ji alîkê têkilî û Îranê hîn qut nebûne. Yanî PYD ketî bazar û Amerîka jî baş nas dike. Amerîka heta bi tarî îtîmadê ser PYD nake. Zan pê ku PD ji qîbel Qendîl tê îdare kirin û zan pê Qendîl jî bi Îranê ve hatî girêdan. Yanî ew ê nazane. Heta anaka hîn hinek wezîfeyê PYD mane di tiştê sereke yek jê dibêjin hinekî DAIŞ maye û Îran jî di mentiqa Ebû Kemal de ye naxwaze rêj Îran riveke ku Îran bêtir bê bi devera Bareşî Furatê be. Ji ber wê hîn hinek yanî karê Amerîka bi qesed bi PYD mayê lê ew kar bi taliya xwe tê. Ez bawer im wê talî Amerîka ber bi nerînê Tirkî dihere gi dever aram rabe. Lê li vir pirsek ji bo Kurda, ji bo xasa Encûmena Niştimanî Kurdî. Encûmena Niştimanî Kurdî gerek rolekî gelkî giring îro pê rabe dîtina herdûn cîhetê ku dever aram çêke Amerîka û Tirkiye ji bo ku karibe şirîk be ji bo parastina devera Kurdî û ji bo îdara devera Kurdî. Parastina devera Kurdî leşgerê roj heye hezaran e, leşgerê roj destî paqij e, destî neketî xwîna Kurda de, taneya Kurda nekiriye, mecaze bi heqê Kurda nekiriye, bi eksê milîşyatê PYD ê ku mecazera Amûdê çêkiriye, hevalê me Sudîn Birk îxtiyal kirine, mecazera Til Xezal çêkiriye, mecazera Efrînê çêkiriye, bi dehê xelka heta anaka windayîne wek hevalê me Behzad û ê din. Destê pişmergê roj destekî paqij û spî ye, wê gelkî wê bi gula Kurdên Sûrî, Kurdên Kurdistana Sûrî bên pêşa leşgerê roj gorekî giring de dever aram de bilîzin û Ereb li mentiqa xwe karin mentiqa xwe biparêzin. Ev ana ji me Kurda û Encûmena Niştimanî Kurdî tê xwestin ku em rolekî giring bilîzin û ez bawer im Amerîka û Tirkiye qanî bin wextê ku em bi diplomasiyekî pozîtîf ber meselê diherin û pêşmergê roj bêtir ew karin vê deverê biparêzin heger heger mebesta we Pêkanîna deverek aram be ji xênî pêşmegê roj nikare aramiyê li Kurdistana Sûriya pêk werîne. Divê em ser vê xalê bi zanebûn kar bikin û bi mêranî kar bikin û em netirsin ji PYD, PYD ge Encûmena Niştimanî Kurdî dibêjin niha Enqera dibêjin xiyanet in. Awaya amade ne ku herin neferekî biçûçik ji mîtê Tirka bibînin. Ez li ser bir Kurdistan Piştçar dibêjim. Ji heqê Encûmena Niştimanî Kurdî ye ku têkiliyên pozîtîf bi Tirkiye re bike, ser esasê ku şirîkekî pozîtîf be di mentiqa Kurdistana Sûriyê aram de be. Kek Abdulhekîm niha proseya devera aram dest pê kiriye di navbeyna Amerîka û Tirkiye de hêzên hevpeymanan de. Wekî opozisyona Sûriyeyê nêzîkahiya we ji bo Devera aram çi ye? Ji bo herêma ewle çi ye? Weke opozisyona Sûriye hûn dikarin rolekê di vê babetê de bilîzin? Ew xwe weke opozisyona Sûrî amade ye ku rolekê tê bilîze. Lê ez weke insanekî Kurd, weke insanekî ji Encûmena Niştimanî Kurdî ez dixwazim rola me sereke be. Ez naxwazim kes xerîb bê ji devera Kurdî. Yanî ez dixwazim Kurd devera Kurdî îdare bikin. Heger em bimînin bi wî rengî em li mala xwe bin û em muteferrec bin û em ti gavên pozîtîv navêjin wê xêrê me bên devera Kurdî, wê devera Kurdî xêrê me biparêzin û xêrê me îdare bikin û belkî em tê de hinkî bêşin jî. Ji ber wê divê em siyasetê bikin weke waqiyet em teamûlê bi siyasetê bikin ne wek xewna. Aneke dever aram hêdî hêdî tê avakirin temam biryar hatiye stendin û dest bi dikin komîtê hevbeş çê dikin. Em li ku ne Encûmena Niştimanî Kurdî divê em deriyê kê xînin vê berê me li kû derê bi bi çi awayî bi çi riyê em karin leşgerê xwe derbas bikin. Em bi çi awayî karin Kurdistana Sûrî biparêzin. Em bi çi awayî karin Kurdistana Sûrî îdare bikin. Ez dibêjim ev tiştane giş mimkun in bi tewafiq bi Tirkiye û Amerîka re. Bê her du terefa ne mimkun in. Bi terefkî tenê re ne mimkun in. Ji ber wê madam mesleha miletê me, berjewendê miletê me deverek aram dixwaze ge Kurdê me li ser erdê xwe bimînin û Kurdê ge PYD ew penaber kirine heta aneka dor 7000 Kurd e ew jî vegerin welatê xwe ji ber leşgerê roj xwe dibî leşgerê Kurda tevayî ne leşgerê hêzekê bi tenê. Wê her kesî kare biparêze. Ji ber wê tê xwestin ke wek Encûmena Niştimanî îro gavin bi lez û bi zanebûn bavêjin ke em xwe bikin şirîkê parastina Kurdistana Sûriya û şirîkê îdara Kurdistana Sûrî. Baş e Doktor Ebdulhekîm niha di sîstema ENKS de, struktura ENKS de tu yek ji wan kesan î ku di asta herî bilind de tu cih digirê, tu cîgirê serokê opozisyona Sûriyeyê, tu nûnerê ENKS'ê di wir de. Ev babet we aniye rojeva opozisyona Sûriyeyê ku herêma ewle de birêvebirin, ewleyî, aramî, aştî di destê Kurdan de bê li wê derê. Berê em vêna tib dibêjin lê pirsyar Encûman Niştimanî hazir e gi bi vê rê re biyana. Yani ez wek nûnerekê wê nav opozisyonê de me ez hazir im vê mescê ji wan neqil bikim û guftûgo bikim û razî jî bikim û Tirka jî guftûgo bikim gi em weke pêşmergê Encûman Niştimanî Kurdî amade ne gi rola serekî ew tê de rabin. Yani ew bi mentiqê Parîs in. Lê em pêşî bêjin encûman amade ji bo vêna ya na heta ku vê rê rabin heta aneka bi rastî hinekî sistbûn cem encûman. Ez nabêjim ne amade yê lê hinekî sistbûn cem vê heye. Ji ber gavê ku tên avêtin ji bo mentiqa aram xwe ye gavên bi lez in. Lê em ne li gor wa gava gavê xwe davêjin gavê me hinkî zîîftir in ji tiştê ku tê xwestin. Di vê çerçeveyê de ez vê pirsê ji te bikim birêz Ebdulhekîm Bişar nuha Rastiya ku li Rojavayê Kurdistanê heye, li Rojhilatî Firatê heye, rêvebiriyekî xweser li vir heye. Ger peywendî li gel rêvebiriya xweser pêk were, ENKS û TEVDEM li wê derê di çerçoveya lihevhatinekê de van pirsan çareser bikin, wekî aliyê Kurdî ne baştir e, tu çawa dinirxînî? Divê em vê jî hinekî zelal bikin. Divê em vê hinekî zelal bikin. Berî her tiştî ew rêberiya heye ne rêberiya Kurdê Sûriyê. Ew rêberî PKK ava kirî. PKK îdara wê dike. Em li derê wê yek bi yek nas dikin ji mij Fransiyar jî got hegûn bixwazin bi rastî peymana we bi ser keve yanî bixwazin mubadela Fransî bi ser keve divên ew endamê PKK xwe bidin alî. Ji ji hemin ji ji çekdarê PYD û ji PYD û ji YPK û JPG ji yê xwe bidin alî û ji îdarê. Yani îdare loga îdarê Reîs el Muşterek, serokê hevbeş. Ev logo taybet a PKK ye, nayê veşartin. Ji komîta biçûçik heta berlemanê wan a giş serokê hevbeş ev ev loga yanî a PKK ye. Em amade ne bi partiyek Sûrî bikin Kurd wila ne Kurd. Lê tiştê ku tê kirin anaka ne deverek Kurdî ava dikin PKK ava kiriye bi bi dest bi şiklek bi rengekî direct. Yanî lêderê PKK, berpirsyarê PKK, berpirsyarê îdara zatiyê ne, berpirsyarê PKK, berpirsyarê PYD ne, berpirsyarê YPK ne, berpirsyarê YPJ ne. Û erebê mantiqê giş kirin dijminê xwe, erebê mantiqê giş Tirk kirin dijminê xwe. Ez dijim gelek xelat e ku Kurd têkevin wê Devera ku dijminayî ji Kurdan çêkiriye. Gerek dengekî welatparizî bê hildan bêje ev. Tiştê ku PYD dikir em pê de berpirsyar in. Kek Ebdulhekîm Em Kurd xelkê ku welatparêz in, em dixwazin jiyanek hevbeş Kurd û Ereb û heme kêmnetew bevdor bijîn li ser esasê mafê Kurda bigê wa weke Kurd dixwazin. Kek Ebdulhekîm niha her duhî fermandarê QSD'ê Mezlûm Ebdî destnîşan kir ku bi rî awayekî nerast Bi awayekî nerasterast pêwendiya wan li gel vê komîteya hevbeş heye. Bi riya Amerîkiyan ew dîtinên xwe pêşkeşî wê komîteya hevbeş dikin. Her wiha dîtinên Tirkan bi riya Amerîkiyan werdigirin yanê bi awayekî nerasterast ew jî di vê komîteya hevbeş de cih digirin, xwedî agahdarî ne. Yanî ev yek tê çi wateyî? Tê wateya wêna ku ev komîteya ku tê pêkanîn, komîteya hevbeş, Rewşa herêma ewle bi koordînasyona Tirkiye, Amerîke û niha HSD jî di nav de tê rêvebirin. Dengê tarî nehatime yak pirsyar de tarî deng nehatime. Belê. Doktor Ebdulhekîm niha Mezlûm Ebdê fermandarê HSD her duhî destnîşan kir ku bi awayekî nerasterast Peywendiya wa bi vê komîteya hevbeş re heye bi riya Amerîkiyan helwestên xwe, dîtinên xwe pêşkêşî wê komîteya hevbeş dikin. Her wiha bi riya Amerîkiya helwestên Tirkan jî werdigirin. Yanî ev yek tê wê wateyê ku ev komîteya hevbeş bi awayekî nerasterast koordînasyoneke di navbeyna Amerîka, Tirkiye û HSD'ê de jî tê wê wateyê tu çawa dinirxîne? Yani ez behor nakim Amerîka û li wê yanî ew tiştên mezlûm dibêje bikin. Amerîka mescê xwe digihînin wana dibêjin em û Tirkiya li ser vê tifiqîn û divê hûn jî pêk bînin. Ji ber li cem wa xiyarat tune li cem yanî li cem PYD xiyarat tune ne ya wê Amerîka kar bikin ya wê xwe teslîmî Tirkiya wê xwe teslîmî Sûriya bikin. Nikarin wek hêzekê serbixwe welatparêz bimînin. Divê deverek wa bi kar werîne. Amerîka bi kar tînin, Amerîka da ji wan bedin, baz li cem rejîma Sûrî wer me bi kar bînin em amade ne. Di min re ji tirkan dibêjin em amade ne hûn me bi kar werînin. Yani ew tiştê ku dibêje mezlûm Amerîka mesca xwe digîn wan em vê ji we dixwazin. Bi zêdî wê tune. Yanî ez bawer nakim nerîna PYD'ê li cem Amerîka bi wê qedrê mezin e ji ber bil esl Amerîka wa bi kar tîne ne weke şîrîkekî helîfekî siyasî li wa dinerin. Ti carî Amerîka negotiye helîfê me yê siyasî. Dibêjin helîfê me yê eskerî, şîrîkê me yê eskerî ser erdê. Kek Ebdulhekîm her wiha Helwesta rejîma Sûrî girêdayî herêma ewle heye dibêje ku ez bi ti awayî qebûl nakim. Helwesta Rûsyeyê heye bi awayekî nerênî temaşe dike. Helwesta Çînê heye bi awayekî nerênî temaşe dike. Di vê çerçeveyê de gelo opozîsyon di proseyekî wisa de amade ye ku diyalogê bi rejîma Sûriyê re deyne girêdayî herêma ewle jî Yan jî girêdayî vê rewşa ku Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin? Na opozisyon îro roj bi rejîmê re nakev diyalogekê de ji bo barişê Firatê. Bes ji bo ku lijna destûrî bi tenê amade ye. Ew jî hîn guftûgo li ser hene. Hin nakokî hene ji ser şeş nava mane nakokî ser du nava û li ser hinek icraat hebûn yanî sê sê tiştê cewaz mane yek jê rola asayişa navdewletî wê di lijna destûrî de çi be di du wê destûra 2012 guftûgo bikin ya destûreke nih sisiye cumlak tê bikarkirin el qibûl şabî ew ya bi çi rengî wê bê tefsîrkirin li cem opozisyonê û cem rejîmê ev hersî mane pirsgirêk Li gor me cêgerê Anton Guterres me me dîtin, cêgerê Peterson me dîtin. Li Astana li gor gotina wa inu di meha niha de mimkun e lijna destûrî bê îlankirin. Ji ber civînek taliya meha niha di orta civînek qimê di orta serokê Tirkiye û Îran û Rûsya de heye. Dibêjin gerek berî wê na em îlan bikin lijna destûrî. Opozisyon îro roj yanî ji bo mesela Şerqil Furat Mewqifê mewqifê Tirkiya rê bêtirî Amerîka mewqifê mewqifê Tirkiya rê dibêjin gerek têkev ew jî heta Amerîkî jî gotinek me dîtin 22 mehê me dîtin heta Amerîkî jî bêje em karin mentiqa Şerqî Firat û Xerbî Firat ê ji dervî. Sîstema rejîmê bikarin çawa bi hevdû girêdin. Yanî li cem Amerîkaya jî ew nerîn heye mintiqa ji dervî seytara rejîmê çawa karin bi hevdû girêdin. Ê karin bi hevdû girêdi yanî koalîsyona Sûrî ji ber hikûmeta ku wê heye kare em mintiqê îdare bikin. Kek Ebdulhekîm niha rastiyekî ku li ser erdê tê jiyandin rewşa dagîrkirina Efrînê bû. Di rewşa dagîrkirina Efrînê de li ba Kurdan dilgiraniyekî mezin peyda bûye. Li Efrînê guhertinekî demografîk rû da. Li Efrînê dizî, talan, wêrankirina rû da. Yanê herêma ewle ku kontroleke Tirkiyê li ser hebê metirsiyek li gel xelkê peyda kiriye li gora agahdariyên ku em werdigirin. Yanê di vê babetê de dîtina te dixwazim. Rast yanî tişê li Efrînê çêdibin ber bi çav e û me guftugo kir li gel hemû hêzên navdewletî û û û komîta pêwendiyê ji derve jî a Encûmena Niştimanî guftugo dikir hemû dewletên alemê. Me bi tirgel tirka jî guftugo kir û berî demek ne dirêj li Koalîsyona Sûrî jî me weke semînarekê bi xelkê Efrînê re çêkir 25 xelk me civandin. Ka ji bo Efrînê çi tê xwestin? Bi rastî me hinek yanî senaryo hat bi dûr guftugo kirin. Eno PYD dozê bi şer çareser bikim tiştekî ne mimkun e. Yanî piştî gelek guftugo bi xelkê Efrînê re hinekî rewşenbîr re eno gerek em têkiliyê bi tirkar bikin û em li ber destê wa deynin ev tiştê çê dibin mesleha Tirkiya tê tine, mesleha opozisyonê tê tine, mesleha Kurda mesleha xelkê Sûriyê tê tine. Gerek bi rengekî em şîrîkatî, hevbeşî herin vê meseleyê çawa çareser bikin. Ez dibêjim di mesela Efrînê de jî Tirkî texsîrî kir, koalisyonê texsîrî kir, lê Encûmena Niştimanî jî xwe nekir şirîkê parastina Efrînê. Aneka li Rojavayê Rojhilatê Furatê jî hege Encûmena Niştimanî bimîne li cihê xwe û bes guhdar bike ka bi çawa birêv dirê, xwe neke şirîkê parastina Devera şerqî rojhilata Furatê xwe neke şirîkê wî na, mimkun e dîsê tiştekî ne bi kêfa me çêbe. Ne wek em dixwazin. Ji ber wê ez dibêjim gerek em gavin bi lez bavêjin, em Tirka û Amerîka bibînin, em wa qenaeteke cema çêkin, devera aram ne mimkun e pêk were ila bi destê leşgerê roj, ji ber kesek jê aîs tineyê destê wê paqij e, Nebûyî bi xwîna xelkê ne kurd û ne ereb û ne kesî. Kaka Ebdulhekîm ENKS her duhî hevdîtina wê li gel Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyeyê hebûn. Li gor agahdariyên ku me ji şanda ENKS'ê wergirtin ew bûn ku diyar e di meha nihan de dibe ku civînên li ser Komîteya Destûrê ya Sûriyeyê li Cenevê li dar bikevin. Gelek astengî, alozî di wê babetê de hatine çareserkirin. Ji bo komîteya ji bo nivîsandina destûra Sûriyê ya nû. Wekî ENKS dîtina we ji bo çareseriya pirsa Kurd yan jî anîna pirsa Kurd di nav destûra nû ya Sûriyê de çi ye? Gelo statuyek ji bo Kurda li wê derê ku pêşniyara ENKS'ê ye heye birêz Ebdulhekîm? Belê yanî wek opozisyona Sûrî bi tevayî gelek mafên Kurda gelek tişt qebûl kirin wek prensîp. Yek jê miletê Kurd miletekî resen e ji dîroka Sûrî û civata Sûrî û gerek ev milet bê parastin. Gerek bigihê mafê xwe, gerek destûr di mafê bê parastin bi rengekî demokratî, gerek zimanê kurdî, zimanekî devera kurdî gerek zimankî fermî bê. Lê ne wek ev tiştê em dixwazin gişê pêk werin. Yanî divê em kurd jî em muhawele bikin gelek tiştê xwe pêk werînin. Lê ez bawer nakim her tiştê ku kurd dixwazin di merhala yekemî de pêkanî destûrê de ku pêk were. Ana cara yekemîn heke pêk were Navê Sûriya bê guhertin, navê bi dewle Sûriye ew Cumhuriyet Sûriye tişkî gelkî giring e. Ginema bê Sûriya beşek ji wetena Erebî tişkî gelkî giring e ve muhim e. Gi bê zimanê Kurdî li Kurdistan Sûriya zimankî resmî ye gelkî muhim e. Gi berleman du xurfe lê çêbin, xurfak bilind, xurfa qewmiyata bi Ereb, Kurd, Turkuman, Suryan Aşûrîn û kêmnetewê din. Gi tesbît bibe gi miletê Sûriya Ne ereb tenê ne ereb in, kurd in, tirkiman in û heta bi dayî beşmêr in. Gi bêjin pirsgirêka Kurdî bi rengekî dîmoqratî wê çareser bibe wek pirsgirêkeke netewî Sûrî. Evana tiştên gelekî giring in û li gel mesela nasnameyê iqrar bûye li cem opozisyona Sûrî nebê dana cinsiyê lê vegereda cinsiyê ji ber ferqek gelek mezin e dana cinsiyê yanî tu ne muwatinkî esîl ê lê lê vegera cinsiyê tu muwatinkî esîl cinsiyê sedim eva ya giş opozisyonê qebûl kiriye. Giş qebûl kiriye. Heta mesela ew texîra dîmografî a ku berê çêbûye netîca ku erdê Kurdan ji wan hatiye stendin heta ew jî qebûl kir ew texîra dîmografî her tişt vegere weke cihê xwe. Hemû dîkomentên me û bi opozisyonê re îcabî ne, zehmetiyê ku bi zehmetiyê bi rejîmê re me bînin. Bi rastî rejîm wê muhawele bike gelkî bi zeh astengiyan pêşiya me dîne. Li opozisyona Sûrî pirê wê na Bi mafê Kurdbûnê bi derecak bilind. Ne wek em dixwazin lê derecak bilind. Belê. Spas Cîgirê Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê Doktor Ebdulhekîm Bişar got stûdya me yê Duhokê tu mêvanê bernameya rojê. Gelek spas. Temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek din a Rojev her şad.